Zalimê te me, heyrana van çavên te me. Bejin zirav rûkena were, êvar bû hêviya te me. Bejin zirav rûkena were, êvar bû hêviya te me. Were were rûkena were, were were çavkena were. Bê te li min dil çirmesî, her dem çavê mistir dibare. Were were rûkena were, were were çavkena were. Bê te li min dil çirmesî, her dem çavê min xwîn dibare. Tu çûyî çemê dilim milçiqî, dil çirmesî dil bê ew dikî. Benda te çend sal derbas bû, çima lê lê tu min ji bîr dikî. Benda te çend sal derbas bû, çima lê lê tu min ji bîr dikî. Were were rûkena were, were were çavkena were. Bê te li min dil çirmesî, her dem çavê mistir dibare. Were were rûkena were, were were çavkena were. Bê te li min dil çirmesî, her dem çavê min xwîn dibare. Ez strana min Arûçûban hajî bibî yê kengê ez het bêjim lajeka pir xweş e keyfa min ji zor pê têt. Ew e du sala min ev strane bihistî min gayê xwe dayê min ez hemû rojê dibêjim. En çok min bû babê xwe digot rehmetê babê xwe. Hindî ez vê lajê dibêjim îla babê min tête bîra min. Ev strane ji keyfa min zor pê têt. Navê min Dilvîn Zerender. Gundê Bêmlate dijîm. Ez gundê Şemzî de dimînim, gundê Nehriyê. Ev e çend sal ez her lêre de jî. Jiyana min bi gundeyê çûy. Ev jiyana bi gunde zaten ez çi tişti qet nakem. He ew gunde bi min e hey. Hindî ez xwe zanim hey lêre de heta şût kem jî xwe tê kete qismetê nisîb hedê li vi gunde de bim. Varê di babê xwe wan de, bapîrê di xwe wan de her daîm dê bim. Axa me zaten ez hekû çime şehra jî ez îla tême ez hekû çime şehra ez xwe biyanê hesab dikem bêna min çi te ve. Gundê hindek cara hindek însan tê tê êle dibêjîtin hey çi tu vi gunde yaşamışî dibe ez bêjimê her ciyek bo êkê zaten xweş e ew gunde ez bila 5-6 malek bê bes ez çi ciyana değiştirmiş kem bes bo min ew gunde dê hebîtin. Gerek niye mesela gundekî qelebalix bîtin. Ew gunde bes aîla me bixwe ne yê di bapîrêt me ne. Babê babê me, dayika me, bapîrêt me, mamêt me xirê têre de. Em jî hedê lêre de wê Xwedê bike de qismet di nisîb. Hindî me pê çêbê jî ew gunde hedê hût we hezke çar pênc malek me hezke du mal bîne. Ew gunde her daîm dê hû bîtin. Hemû rojê însanêt me her daîm dê tê de bin. Jiyana lêre gelek xweş e. Xir tişti êre em şên yê tiştin mişken. Çi hezken însan çît şehra dikirîtin em êre üretmişi diken, firûşîn. Zaten ev tiştê gunda çît xir üretma gunda ye çîtin bo şehra milet bi xwe kirîtin. Ew hindî masrafê lê diken em êre bi xwe üretmişi diken. Masrafê em qayim bît zistanê bîtin. Zistanê mesela êre dibêjin xweş niye. Bes bo me zor xweş e. Bo me xweş e çi belkî zistan dûr û dirêj in zaten. Bes xweş e çîtin bo me şikur. Wala zor dûr û dirêj in ceyranê me hîç nîne. Ha hindek cara boyê hemen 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 heviyeke em bê ceyranê dimîne za. Ema dîsa jî bêhna me tê jenetora diberdenê. Şev şevê dikene roj rojê dikene şev. Xwedê heko ceyranê çî stran zor tan hemû rojê tey. Her daîm ez malê de dangim dabî dengim heseb kewîtin zaten. Mesela ku çi tu bêjim bo te bila strana jî oyunê tek leyzîn. Ew oyun jî nebî zaten çend niwin lê dikewne xewê edê spêdê heta saet dehê yanzdeh. Ancak rabin êdî malê temîz ken, firayîna bixwin, dîsa hev birûnê. Jiyan hot weye çi an sobê hel ken. Werhasil jiyana gundê me hot weye. Zor a ji xweş e. Ew gunde ez zaten bedela xwe ciya we bo min. Ez heku çime bijime te ya ez çime şehre ez jû şehra jiyayê çûyê bes bêna min nayêtin ez gundê xwe nademe çi ciya. Gundê min bo min a payîrê ye. Em beroyê Şemzîna mane we. 2009ê em hatine lêre. Êre de me mal çêkir, babê min hatine lêre de. Em dî ez hatim ez me 21 salî jî hêşta ez ê lêre de bim. Xwedê bike de qismet e nisib heta şû dikem jî hedê têre de bim. Min jiyana şehri ne min jiyana gund divêtin. A pez zaten pez çêleka dibêjin, mirîşka dibêjin, seya dibêjin, pişika dibêjin çi hez dikin vi gunde dayê te. Her daim zaten heywan nebîtin çi tişt nabît giya dirûnê te giya kêşandinê te bê van jiyan zaten naqetiyêtin. Biharê kes hik mal de na peyda ken bes xircê anê na milkê de na zeviya de Her daim her daim şûlekê diken yanî gundiya xir şûl pê çêdibît. Dibêje şehirliyekî heyata xwe jiyana gund de neşêt pê biketin. Rojekê li gund de nabîtin. Bes ber hindê keçikê di gund de yaşamış bin bêjin ya ew ê derve zor bîlgîlî ne ez niza çi ne. Bo min hoto niye. Ez nûke bîlgiya xwe ez belkî neçûme unîversîteyê de min heta pêncê jî xwesti. Belkî ez eleka min pê neçêbiye ku ez bixînim. Min hez kir bûn ku gaziyekê bêjim bes aram gazî ez hin ez bela nakem ku bû gotinê ne xwe min zor hez kir bûn ku bêjim. Ancak mesela yê arûçivane bûn ku bêjim an yê xecê her demê bûn ku bêjim yê dî kîşkê Adem Tepe bûn ku bêjim. Bes ev ê te. Besê welatiyê diketin. En çok jî welatiyê hey bes bêjitin bê te nahêt sebra min welatê min. Bes hindê ez bûm ku bêjim zaten hink êrê dizanim ku ez çi min çi qas têtmîş kir. Ji te dûr im pir xemgîn im wekû dîna roja borîn im ez xerîb im ji axa te dervê deriyê navqetîn im. Ez xerîb im ji axa te dervê deriyê navqetîn im. Welat welat welatê min ji doriya te navê sebra min rojên dirêj şevên tarî xewna kevî te çavê min rojên dirêj şevên tarî Xewna kevî te çavê min Xerîbî ya nexweş e jiyan Nav xemê de 1000 kowan Ewro dinyayê nabînem Kure kirin ronkê çawan Ewro dinyayê nabînem Kure kirin rinkê çawa Welat welat welatê min Ji doriya te navê sebra min Rojên dirêj şevên tarî Xewna kevî te çavê min Rojên dirêj şevên tarî Xewna kevî te çavê min. Stran bêjim heku Tirkî dibêjin ya tutku. Bo min ji heku her tutkuyek ye. Keyfa min zor pê tê her dem na gund bi ciyekê bi laje de bi hel guhê min de bin. Her guhê min de jî nebe ez bi xwe dibêjim. Zaten heku ez dibêjim gundê me xir ha jê dibin. Bedela xir xira heye zaten. Malê temîz dikem, kuçkê tel dikem, zade çê dikem. Her daim lajeyê li devê min de. Her daim. Bavê min hez kir ez bime stranbêj bes min hez nekir. Birayet min dike du stranbêj in heta kur mama mama xir stranbêj in. Got ne min jî ema min tiştek got we qebîl nekir. Min got bila lajêt min hena gundê min de bin. Derve bila kes heçî goyê xwe duye dest dengî min jî zor pê xweş bîn. Zor keyfa min pê hatin. Gote min werin ber lajên xwe Îraqê de digotine me. Bes min qebîl nekir. Min got bila yêt me hajî bin dengê min bila biyanî hajî nebin. Dengbêjê berê rastî me goyê xwe nedanê. Bes me bila goyê xwe neda bitê mesela day babêt me gelek cara goyê xwe didenê. Êrê de em gelek cara het telefona da ji goyê xwe didenê. Stranê wan zaten pêşiyakî xir strana têtin. Xweş dibêjin. Zaten kurdî bedela xir ezmana heye. Lajêt vê jî zaten kes neşêtin ber van lajane tiştekî bijin. Laje bîya min jî çito çêbî. Birayet min lajebêj bîn. Ez çûm hinek cara dizî dizî min kantîna dosyayê me tîna min laje bi xwe bi xwe digotin. Rojekî eynî wesa min bi xwe bi xwe min kêt wan îna nederê. Dosyayê wan min îna nede min bi xwe bi xwe laje digotin. Hindî ez zanme tirkî kurdî. Min zanî rojekî anî dem babê min hajî bî. Hate na derke gote min kiçe min tu çi dike min gote baba wala ez ê bêna min hat ez ê laja dibêjim. Hate na derke gote were kiça min were ema tu dê bi min tenê bêje. Be ez neşam nî kesê bêjim. Îlk defa babê min goyê xwe da dengê min. Min îna der min laje got gote min re hindî babê min nîk min bê ez he heyecanlanmiş dibîm. Ez ara ara dikenîm hinde cara êdî dê min tutulmiş dibî. Verhasil babê min got kiça min piçek rehet be. Gote min rehet be ez û tu tenê ne. Wala min lajê xwe dît gotin dî destê min hatin min laje bayê gotin babê min got wala tu tam laje bêşe ku durust î. Got wala ez ê bijme bi rûyê te te bikene laje bêş. Min got na wala baba ez îznê nadem he bila hink dengê min hajî bin. Got tu kiça min wala dengê te zor xweş e. En son jî yê hingê bê heme şevê heko zistana ceyran çû. Babê min da min întera xwe da bijî kiça min bo min lajekî bêje. Hindî min laje digot çû xweşiya babê min hindek cara babê min da bi xwe bi xwe digiriyêtin. Bes heko min babê xwe tu diyê dilê min bû sot. Ez da çim elî da serê xwe dan me ser milê wê da ji min babo heko tu hez kî ez bi te laje bijim dabî tu negiriyê. Verhasil biye bes babê min goyê xwe doyê Babê min zaten bedala xwe re hebî dengê min him beyem min dikir. Min got heku babê min dengê min beyem kiribî bedala xir tişte heye. En son babê min Enqere bî telefon bo min kire nexweş be ev jî rehma xwe Xwedê lê ket înşallah. Gote min vere bo min lajekê bêje gote êkê lêre dê goyê xwe de ev jî geverê bî. Gote dabî goyê xwe bide te te. Min gote tamam babo. Min lajek bû got Heynekî dîsa berdo giriyê. Min lê min pê xweş nebî. Min gotê baba heke tu got wala te em xir girandin. Gote hindî em û dî de te xir girandin. Min gotê baba me ev lajeyê gote ku hinek pê xweş nodibin hinek rabin bigirên wala ez cayê dike lajana bêjim. Dî bîye hend hate ve di sê meha ke lê re dabî. Xwedê rehma xwe lê kir. Ew hemen hemen heşt hevî heye. Babê min bo min zaten xirtij bî. Gel ku babê min çû ez jî çûm. Ez jî çûm. He he ku min tiştekî xwe bezir kibî. Hût yanî en çû xwe he ku dibêjin babê min lajêt min têne bîra min. Wala ayla me de hindî zerenderî bin. Keçkanetî her laja dibêjin. Dengê xira jî ê ku tu da xweştir in. Laja mesela mamê min Hecî Evdila. Gelek heş laja dikirin. Nûşa kurêt xwe dan. Kurêt wî xir fêle bîn. Bavê min ji dengê wî zor xweş bî. Zaten mamê min xir zor ünlü bî Hecî Evdila. Hecî Evdilayê Nehriyê. Gel ku vi got zaten gundiyêt me xir got tu heçiyê gund bê ma te de laja nebêjitin bila nehête lêre dan. Me niye. Keçikanetî xira dest pê kir. Nûke tu here piçûkekê jî bibîne, tu bêjê lajek bije dê bi te lajekê bêjîtin. Hindî hind xweşnûd bî, edî bapîrêt me, mamêt me heta hatiye me jî. Em jî yêt me jî heku min dûrû nebin edî dê çin bo neviyêt me jî. Heku em çine mesela bihara çine pancar dê rûne seberekê hindî dengê me tê dê laja bêjin. Helkê he êkê li berekê de Ev dê bêjê tiyê dike dê lê gêrte. Werhasil şêwêt me xir dê bes dengê me dê hajê bin. Em hindek cara şûlê têlîn rûnên îla laja dibêjîn. Zaten ev lajane em hindî fêle bî dengê me ji xweş bî. Heçî hez ke şêt goyê xwe nîk me birûnê bêjîtin mesela tu lojekî bijî ez goyê xwe demê ku hû tu niye ku bêjît ka tu xwe dê rabe nîk min dengê te hîç xweş niye. Heta nûke jî kes êke hû tu nehatiye rêka min de her dengê min ê behem kirî ema qulay qulay min loje negotin mesela mal de nav pezde çiya bes hû tu loje dê min hat bine de nexwe qulay qulay ez xwe dibêjim min bû xena jî bêjî ez nabêjim. Yê berakî loje xweş bin ema bes em nabêjin. Be me ez bele nekiribîn ema yê nûke nesîl zor loje xweşê te bes ev ê li aqlê me de may. Bes em van dibêjin nexwe min jî zor hez kiriye yê berakî hebin bêjim. Ema bîriya min nîne ku ez rabim lojekî Şakiro bêjim an biçim ya Eyşeşano bêjim bîra min van zaten îl baş de ez devam bêjim. Ema xêr bila qisura min ev kin bes yê pêş de min çi stran hûto bihîstî nekirine. Min ez bele nekirine ku ez bêjim. Wala fêlbîniyê zaten dabê ez bêjim vê dinyayê de çend însan hebin xir en çok jî kurdî nî zaten lajê di kurdî bêjin. Lajê di kurdî bedela xir tiştê heye. Huzûrê dete miro. He bû miro tutqû ye bedela xir tiştî jî heye. Heko tu hez key ciyekî huzûrli bi. Ez hinek carî çito me çime ser berekî huzûrê digerîm. Çime ser berekî berde me lojekê dibêjim hinek carî bi xwe bi xwe digirîm hinek carî bi xwe bi xwe dawetê dikim. Bo min stran gotin xir tişt e. Ez neşêm ayîr ayîrî bêjim ema bo min xir tişt e. Stran zaten stran gotin bedela xir tiştî jî heye. Mirov bilû bilû nebêjî tam dibêjî bo min xir tişt e stran. Huzûr e, mutluluk e. Zaten hindî ez zanimê hez zelam laja dibêjim. Bes ez dibêjime jinka jî hingî çendek car dengê xwe bilind bikin. Dengê xwe heku min dengê xwe bilind bikin he çi bîtin bo arqadaşa bêjin. Me ji zor pêş xweş bî. Bo hevalê xwe bêjin. Me ji zor pêş xweş bî ku min bo hevalê xwe ev stran negoti. Ez bime xir jinka jî bila dengê xwe bilind kin. He çi bît bila stranekê jî bêjin. Dengê wan xweş bît ne xweş bîtin bila dengê wan hindek cara derkevîtin. Jin zaten çi bikêşîtin xirê tuwê te dilê xwe da. Hindek cara an be lanka sawa an jî be tendûrê dê dilê xwe berdetin lojekî dê gazî bêjîtin. Zaten heke mirov guhê xwe dete van lojan mirov dibêjît xwedê evê bi ev ev lojît mirov dibêjît çi ne. Heke zaten jin Zaten da lajebêj îl baş da bo jina min bît kar e. Noke hin kerin stran stranbêjekî jin peyda ken dê pêş zelama kewîtin heçî bît mesela qulay qulay jî nîne ku gez gez zelama hindek cara laja bijîn ema qulay qulay jî nîne ku laja bêjin. Ez bêjme xir jin ka jî hindî deste wan çê bîtin bila strana bêjin. Bila bes bo destê zelama nebîtin. Zelam bêjin, dengê zelama jî zor xwe. Ema her deh kete zelam bedela jinkekî nîne. Ew e açix açix ez bêjim. Miro tiştekî xwe da nebîtin, heyata xwe nabîte bo miro. Heko dibêjin ya hindî miro biçite tiştekî, ew tişt her dê bîte bo miro. Berde berde yar tu berde evînê derde Berde berde yar tu berde evînê derde Ez ê barkim li vê warê Nikarim ber te, nikarim ber te. Navê yar jî bê te nabe, halim çawa be yar yar. Aşiqê te me zalim, dilim sar nabe. Navê yar jî Bê te nabe halim çawa be yar yar Aşiqê te me zalim dilim sar nabe Kê nedîtî vê nizanêt eşqa dilgiran e Kê nedîtî vê nizanêt Eşqa dilgiran e gelê bira loma neken derde giran e derde giran e Navê yar jî bê te nabe halim çawa be yar yar Aşiqê te me zalim Dilim sar nabe. Navê. Car jî bê te nabe halim çawa be yar yar aşiqê te.